Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we lev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevana van pela pelê tiyan e, dara tiyê ne. Îca Îmamê Şafî li ser van pela hinkî xeber daye, ez jî wî ji we re dixwazim bêjim. Îmamê Şafî Xwedayê Teala jê razî be dibê însan eger ku tefekur bike ev pelê tiya tenê bes e jê re ku meznaya Xweda qebûl bike û ku bêje Allahu Ekber. Îmamê Şafî dibê van pela mêşin, bizin, çêlek, gamêş gava ku dixwe şîr çêdibe. Dibê eynî van pela Moz dixwe hungiv çêdibe. Dibe eynî van pela böcek dixwe îpek çêdibe, cilê îpek çêdibe. Eynî dibe dîsa van pela xezal dixwe ji qirka xezalê misk çêdibe yanî parfum çêdibe. Û xeyn ji wî jî Van pela îro tu pir pêş de çiye ji gelek nexweşîna re şîfa jê dibînin dikin îlac. Îca meznaya Rebê alemê hema tenê meriv li van pela binêre û meriv bêje Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber. Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de gelekî cih de dibê Efela teaqîlûn û qet nafikirin qey bifikirin şika. Îca gelî temaşevana weke ku Îmamê Şafî dibê şika em li ser van pela hinkî bifikirin, ser dara tiyê bifikirin, li ser tiyê wan bifikirin ku çiqa feydayê wî hene ji însana re. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.